Tîma Hevrêzkarên Bersivdanê amara giştî derbarê rewşa Bakurê Sûriyê di sala 2019 de belav kir. Li gorî belgeyên tîma meydaniya bi ser Tîma Hevrêzkarên Bersivdanê ku di sala 2019 de li Bakurê Sûriyê rejima Esed û Rûsya behtirî 143 dibistan û nod û 2 avahiyên tendurustiyê, 820 gehên avahiyê û 136 mizgev û 4 navendên rêxistanan û 42 navendên xizmetguzariyê û 36 navendên beravaniya sivîl û 42 navendên ve hewanê kirine armanc. Her derbarê qurbaniyên êrişên rejim û Rûsya, heman tîmê di amara xwe ya giştî de eşkere kir ku li ser destê rejim û Rûsya 1233 sivîl di nav wan de 407 zarok hebûn, hatine kuştin û birîndar bûne, zêdetirî 1730 kesên din serbar kir ku hejmara derbederan gehiştiye 1.182.707 kes. Derbarê kuştina kadirên beravaniya sivîl duwarê mirovî de tîma navhatî dazanîn ku zêdetirî 11 kadirên beravaniya sivîl û 800 kadirên pizîşkî û 800 karker duê warê mirovî de li Bakurê Sûriyê di vê salê de ji aliyê rejima Esed û Rûsyê ve hatine kuştin. Derbarê hejmara kampên ku li Bakurê Sûriyê hene, heman tîmê diyar kir ku hejmara giştiya kampên ku li Bakurê Sûriyê hatine avakirin gehiştiye 1105 û 3 kampê û dazanîn ku hejmara derbederên di nava wan kampan de jî nîzîkî 962,392 derbederî ne.